Belê temaşevanên hêja vê heftê jî em li Mêrdînê li navçeya wê Midyadê nin. Me tiştanokê xwe, zûgotinokê xwe û pirsên xwe yî taybet ji bona wan amade kiriye. Ka werin em bi hevdu re bernama xwe bişopînin. Hûn çawa nin? Elhamdülillah baş ne Çawa diçe karê we? Zehf xweş e. Baş e. Midyatê xweş e. Midyat her daîm xweş e. Minareya Çarling li kîjan navçeya Amedê ye? A. Rezan B. Sûr C. Farqîn D. Gêl. Em yekê ji wan nizanin, em ê Midyatê nizanin, em ê Diyarbekirê ji ku zanibin. Minareya Çarling te qet nebîstî? Li kîjan navçeya Amedê? Me pîstî aslında lê em nizanim cihê li ku dir. Wala Sûr tê bîra min ez qey nizanim. Dibe ku ew be jî. Belkî ew be. Spas malê ava. Û qumaşekî min heye terzî nikare bidirû meqes nikare bibire veya çi ye gelo? Ez va tiştek hîç nizanim. Na. Tamam. Herî dawî zû gotineke xwe bêjim ez ê xelas dikim. Sê pêncşemê sê mişar, sê pêncşemê sê mişar tê sê cara bêjim. Ho ho. Ez heta bixwînim xwe divê xilas bibê. Sê pêşemê sê mişar. Sê pêşemê sê mişar. Sê pêşemê sê mişar. Pirsa min tê ji van bajarên jêrîn kîjan bajarên Kurdan bi fisteqê xwe navdar e? A. Agirî B. Dihok C. Çemçemal D. Dîlok. Ji va bajara ê Sêrtê meşhûr in. Sêrtê nîne dûr de. Dîlok heye, Dîhok heye, Agirî heye, Çemçemal heye, Dîlok. Dîlok. Dîlok tu dibêje. Belê, rast e. Û tiştanokek min heye, qumaşekî min heye, terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Veya çi ye gelo? Wallah zû nizanim. Qumaşekî pir mezin e, fire ye. Siha min? Wallah nizanim çi. Nizane, tamam. Û herî dawî zû gotinokek min heye, sê pêncşemê sê mişar. Dikarî bêje? Sê pêncşemê sê mişar. Sê mişemê sê mişar. Sê pêncşemê sê mişar. Sê mişembê sê mişar. Sê pêncşemê sê mişar. Sê pêşembê sê mişar. Belê, spas. Malê ava. Mêş hingivê di kewarekê de bi çi hev nas dikin? A. Teşe B. Deng C. Bêhn E. Belê, kîjan? Bêhnê Bêhnê hev du nas dikin. Belê, saet xweş. Tiştanekeke min heye. Kumaşekî min heye. Terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Çi ye gelo? Ew siha muq. Siha mirov e. Lê tiştê ku ez dibêjim tiştekî pir mezin e. Û zigotinokek min heye sê pêncşemê sê mişar. Dikarî bêje sê pêncşemê sê mişar. Sê pêrşembê sê mişar. Sê cara. Sê pêrşembê sê mişar. Sê pêrşembê sê mişar. Sê pêrşembê sê mişar. Hem masî pê tên girtin hem jî tentene pê tên çêkirin. A. Teşî B. Nik C. Şîv D. Tîrik Kîjan e? Wala neqiba dû dema. Bêje kîjan? Ka dîse bêje ya ew ew teşî geç. Erê nik. Ew jî na. Ka ka bêje ew na şîv na. Tîrik. Ewa dîs şiqê Tîrik ji xwe ya ku em xwarinê pê ve dikin. Erê şiqê dû navê çi? Nik. A. Nik rast e. Belê saet xweş. Û tiştanokek min heye, qumaşekî min heye, terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Çi ye gelo? Qumaşekî min ê pir mezin heye, pir pir mezin e. Terzî nikare bidirû. Tamam. Meqes jî nikare bibire. Erê. Û zigotinokek min jî tê, tê sê cara ser ev dibêje. Sê pêncşemê sê mişar. Dikare vêya bêje sê. Sê sê pêşembê sê mişar. Sê pêşembê sê mişar. Sê pêşembê sê mişar. Pirsa min tê, Mînareya çar ling li kîjan navçeya Amedê ye? A. Rezan B. Sûr C. Farqîn D. Gêl. Reza. Su. Erê, saet xweş. Tiştanokek min heye, tiştanoka min ev e. Qumaşekî min heye, terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Veya çi ye gelo? Herî dawî zû gotinekek min heye, sê pêncşemê sê mişar. Dikare bêje sê pêncşemê sê. Pêncşemê sê mişar. Sê cara. Sêm pêşemê sê mişar. Sêm pêşemê sên mişar. Miş hinguf di kewarekî de bi çi hev nas dikin? A teşe, B deng, C bê. A herfî. Dibêje teşe. Erê. Deng a. Ne deng e jî. Ê nema tiştek nema zatê. Rast e bêhn e. Rast. Belê saet xweş. Û zigot tiştanokek min heye. Kumaşekî min heye. Terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Veya çi ye gelo? Qumaşekî min heye, pir mezin e. Pir pir mezin e. Pir pir mezin e. Erê, terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Wallah. Dernexist wala. Û zû gotinekek min heye. Sê pêncşemê sê mişar. Tê sê hevdû bêj. Sê pêncşemê sê mişar. Sê pêşem sê mişar. Sê pêncşem sê pêşem. Sê pêşem sê pêşem. Ew jî çêbû. Sarinc. Di kelehan de ji bo çi dihatin bikaranîn? A. Parastina xurekan B. Parastina çekan C. Parastina avê D. Parastina ajalan Kîjan e? Walla nizam aşk güzel. Yekê bêj dîsa bêjim. Parastina xurekan, parastina çekan, parastina avê, parastina ajalan. Kîjan e? Evna evna çiya? Avê. Na na ava avanî tu tu bêj bo çi? Ev sarinc di kelehan de ji bo çi dihatin bikaranîn? Walla nizam. Yanî sarinc Sarinc çi ne? Buzdolabı. Dibe ji bo çi ti mesela ji bo çi dihatin bikaranîn di kelehan de? Buzdolabı çele de. Erê ew demanê de. Ma çele de wî zamanê zamanê kevn de buzdolabî tune bûn. Niha hene. Ama işte nedigotin buzdolabı yanî aneke em dibêjim yanî ji bo tu mînak didim dibê dibêjim. Ew dema ji wan digotin sarinc yanî ji bona ku pê muhafeze bikin. Çi wê dema pê muhafeze dikir em ji xurekan dibêji, çekan dibêji, avê dibêji û ajalan dibêji. Bora av bî. Ê erê av e ji xwe. Û tiştanoka min jî tê. Qumaşekî min heye Terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Çi ye gelo? Ew sihaqe. Na xwe çi ye? Belê, zû gotinokek min heye. Sê pêncşemê sê mişar. Tu karî vêya sê car? Sê pêşem sê mişar, sê pêşem sê mişar. Na xwe çi ye? Sê pêncşemê sê mişar. Mişar çi ye? Ê tamam apo spas dikim sax be. Pirsa min tê, Mînareya Çarling li kîjan navçeya Amedê ye? A. Rezan B. Sûr C. Farqîn D. Gêl. Sûr. Belê, saet xweş û tiştanokek min heye, qumaşekî min heye, ne terzî kare bidirû ne meqes kare bibire. Çi ye gelo? Çi ye wala nizam. Û zigotinokek min heye. Sê pêncşemê sê mişar. Sê pêncşemê sê mişar. Tu karî vêya bêje. Çi çi? Sê pêncşemê sê mişar. Sê pêşemê sê mişar. Sê pêşemê sê mişar. Sê pêşemê sê mişar. Pirsa min tê, Mêş hunguv di kewarekê de, mêş hunguv di kewarekî de bi çin hev nas dikin? A. Teşe B. Deng C. Bê. C. Bê. Belê, saet xweş te pê derxist. Tiştanokek min heye. Kumaşê kumaşekî min heye, terzî nikare bidirû, meqes nikare bibire. Veya çi ye gelo? Ew zaf zor bû. Ew çi bû nizanim. Û zigotinokek min jî heye. Sê pêncşemê sê mişar, sê pêncşemê sê mişar. Tu karî bêje? Sê pêşembê sê mişar, sê pêşembê sê mişar, sê pêşembê sê mişar. Pirsa min tê, ji van bajarên jêrîn kîjan bajarên Kurdan bi fisteqê xwe navdar e? A. Agirî B. Dihok C. Çemçemal D. Dîlok. Dîlok. Belê, saet xweş. Tiştanokek min heye. Qumaşekî min heye, terzî nikare bidirû û meqes nikare bibire. Çi ye gelo? Walla ez wê nizam vê çi. Nizam. Ez wê nizam walla. Tamam. Zigotinokek min heye sê miş sê pêncşemê sê mişar. Tu karî veya bêje sê pêncşemê sê mişar. Sê pêşembê sê pişar. Sê pêşembê sê pişar. Sê pêşembê sê pişar. Pirsa min tê miş hingivên di kewarekê de bi çi hev nas dikin? A. Teşe B. Deng C. Bêhn. Bêhn. Belê, saet xweş. Û tiştanokek min heye, kumaşek min heye, terzî nikare bidirû û meqes nikare bibire. Veya çi ye gelo? Û ev çi ye wela? Xwedê nizanim. Dikarî car dibêjî? Kumaşekî min heye, terzî nikare bidirû. Û meqes jî nikare bibire. Yan bêjim herî dawî zû gotinokek min heye sê pêncşemê sê mişar sê pêncşemê sê mişar Sê pêşemê sê mişar sê pêşemê sê mişar sê pêşemê sê mişar. Maşekî min ê pir mezin heye. Pir pir mezin e. Terzî nikare bidirû. Tamam. Meqes jî nikare bibire. Erê. Tiştekî wisa ye. Çi ye? Azman e çi ye? Belê saet xweş esman e. Diyariya me ye ji bo te. Spas malî. Ewil bê. Azman çi? Belê. Saet xweş esman e. Kerem ke xelata me ji bo te. Malî ava. Esman. Ez nizan. Yardım min re bike ku ez ew re bikî. Ezman ezman. Kerem ke malî ava. Spas. Teşekkür ederim. Barana. Azmana. Erê saet xweş. Kerem ke mala we ava. Sax be. Azmana. Belê saet xweş. Kerem ke malî ava. Ewre. Azîmana. Asman. Rast e, saet xweş, kerem ke, malî ava, sax be. Ji we re. Ezman e. Belê, saet xweş, ezman e. Kerem ke, malî ava, sax be. Ser çavan. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî em hatin dawiya bernama xwe. Me tiştanokê xwe, zû gotinokê xwe û pirsên xwe yî taybet pirsê me bersivê xwe stendin ji xelkê midyatê re. Bimînin xêr û xweşiyê di dem baş.